Bi dengê dahol û zirneya kurdî û stranên şahiyê, kolanên bajarê Qamişlo bi rengên Tîma Hîlal hatine xemlandin. Karwanê Tîma Hîlal a Futbolê gihiştî bajarê xwe piştî ku destkeftineke dîrokî tomar kir û derbasî Lîgaya Sûrî ya bilind bû. Welatiyên Qamişlo daketin kolanan da ku pêşwaziya lehengên xwe bikin ku navê herêmê di qada werzîşê de bilind kir. Îro em gelkî kêfxweş in ku îro şebabê me jî ew jî wek vê rîcalê me jî ehilîn di Sûriyê mumtaz di û înşallah her sal wilo bi ser kevin û têkevin cihê mestir di û asta mestir di û îro em gelkî kêfxweş in û ehlê Cezîrê û Amûdê û Qamişlê giş pêr kêfxweş in bi vê serbilindahanê me serê me gelkî ji ber wan bilind bû înşallah wek bê daîm dom înşallah ev serbilindbûn wê ji Kurdê me re bû ji miletê me re bû em ê tim bi ser kevin. Karwanê serkeftinê gihiştî Parka Azadî li Qamişlo, ku li wir şahiya fermî bi govend û dîlanên gelêrî berdewam kir. Tîma Hîlal ku tenê berî çar salan, anku di sala 2022 de hatiye avakirin, bi gavên xurt û herî bilez, karîbû xwe bigihîne lîga herî bilind li Sûriyê. Ev bilindbûn piştî wê yekê hat gava ku Hîlal roja pêncşema borî bi tîma Dûma re yek bi yek wek hev ma û ev gav misoger kir. Pîrozbeya hemû cumhurê me dikin, cumhurê me yê Kurd, mintiqa me. Elhemdulillah taba me li erdê neke, taba lawiya, taba cumhur, taba kadrê me yê fennî, kadrê me yê îdarî, elhemdulillah kesî texsîr nekir. Em pîrozbaya hemû dikin. Bes inşallah wek dibê em nehatine wek dibê duyûr şeref. Em hatin inşallah bo mesbakê çêkin inşallah sala bê. Lê li pişt vê şahiyê birînek werzîşî û siyasî ya kûr heye. Ji sala 2004 an ve û piştî bûyerên 12 Adarê di navbera tîma Cîhad û Fitûyê de tîmên kurdî ji mafê lîstika li ser xaka xwe û di navbera cemawerê xwe de hatine bêparkirin. Dîdar Zara, endamê rêveberiya Tîma Hîlal, tîne ziman ku êdî dema vegerandina vî mafî ye. Me 12 13 mubare me lîst, du teadil bi me re bû, çêbû û ê de giş foz bûn, em rebiî bûn. Elhemdulillah Xwedê Teala me wefiqand jî û netecê me baş bûn. Erê mubare a talî zehmet bû hinek, bes elhemdulillah Xwedê Teala me wefiqand û me derketin. Teban xwestinên me hene, hene ji bo بشكل عام em diştexilin sala were nadiya cîhad bi nadiya hîlal bi nadiya amûdê bi gişt di erda xwe dibilîzin ev xwestinek bi xwestinek ji me ye û gerek çê bibî yanî. Serkeftina Hîlal tenê serkeftina lîstikê nîne, lê zindîkirina hêviya werzîşî li herêmê ye. Di demekê de ku Qamişlo şahiya vê serkeftina kêmwêne dike, Çavê werzîşvanên Kurd li biryarên Federasyona Futbolê ya Sûriyê ne. Gelo dê destûr bide ku stadyomên Qamişlo Hesekê carek din dergehên xwe ji bo evîndarên goga pê vekin an dê ev tîm bibe koçberekî daîmî li ser asta futbola Sûriyê? Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.